Mêvanekî min heye ji Elmanya birêz Aras Remê ku yek ji rêxerên vê konferansê ye. Kak Aras roj baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Roj baş, gelek spas. Tu bi xêr hatî. Armanca serekî ya we weke ciwanên Kurd li Elmanya ji lidarxistina vê konferansê îro çi ye? Rastî me gelek me wek destpêşxweriya vê jî me gelek armanc dênene pêşiya xwe. Bi rastî armancê sereke ew in em ciwanên Kurd li diasporayê xwe rêxistin bikin û tanzîm bikin da ku em bikarin alîkariyekî ji bo Rojavayê Kurdistan bikin. Taybet me ser rola ciwana jî me gelek behs kirin gelek car jî me gelek proje jî çêkirine. Bi rastî ew e ino em va va xuleyê xwe bin serî û ya duyemîn ew e xebat ji bo parastina yekîtî û hevgirtina di navbera endamên civaka Kurdî û piştgiriya hêzên herîmê jî yê bi rastî a bêwa we gotî herîm yê neparastî ba û bi rola Rola wa bi nav dikin û em spasiya wa dikin. Em tenê bi nav dikin Hêzên Sûriya Demokratîk yê Başûrê Rojhilatê Sûriyeyê diparêze û rêveberiya xweser. Û tema heman demê de jî piştgiriya encamên konferansa netew ya Kurd ya li Qamişlo hatî daxistin jî. Her wiha piştgiriya piştgirî û Xurtkirina projeyên rêveberiyê herîmî û destpêşxwerî civaka kurdî de li herîmê taybet em dikarin mînak bikin Zanîngeha Rojava Baş. ya Kurdistanê da ku em we pêş bixin hem jî xwendekara jî pêş bixin hem jî aliyê zanîngehê giştî. Baş e. Bi giştî heta niha we kariye çend ciwanên Kurd li Ewropayê li dora xwe vehewînin, çend kes îro beşdar dibin di konferansa we de? Bi rastî gelek gelek ciwan hebûn xwe navê xwe şandin da ku derbas bibin. Lê mixabin bi rastî cara yekem de me me xwest em vê tiştê awakî rêxistinî rêve bibin. Niha em dikarin bêjin zêdeyî 140 kesî yê amade bin îro. Tenê ji Almanya ne yan hemû diasporayê li xwe digire? Na bi rastî ne tenê ji Almanyayê ye, ji diaspora Ewropa giştî ne. Û mêvanên Ewropî jî beşdar dibin, gencên Ewropî jî li gel we hene yan tenê hûn gencên Kurd in? Na bi rastî me destpêkê de me gotin gencên Kurd. Di projeyên bê de yê her wiha yê mêvanên Ewropî yê biyanî jî hazir bin me. Tenê gencên ji Rojavayê Kurdistanê ne yan jî ji aliyên din yên Kurdistanê jî li gel we hene? Bi rastî ji ber ku ev destpêka vê projeyê ye me xwest em ji cem ciwanên Rojava dest pê bikin û armanca me ciwanên Kurdistanê giştî ne lê her wiha yê vê demê tenê Rojava ne. Piştî komkujiyên ku li dijî Drûzan, li dijî Elewiyan li Sûriye hatiye kirin, hûn weke gencên Rojavayê Kurdistanê ku hûn li derve dimînin, hûn dibînin metirsiyeke cidî li ser Rojava heye? Her wiha metirsî helbet heye û bi rastî em bi hêzê xwe bawer in û em ciwanê xwe jî bawer in û em ê ser bikevin. Hûn dixwazin li Ewropayê çi bikin ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê? Yanî çi di plana we de ye? Rastî wek me gotî em destpêşxweriyeke ciwanan e. Karê me em rêxistina ciwana bikin, karê me alîkariya ciwana bikin. Tişta ji destê me tê ew ciwana rêxistin bikin û em ser vî karî Piştî ku piştî ku hûn gehiştin vê armancê hûn ciwanan li dora xwe kom bikin yanî gava we ya din dê çi be ji bo daxwaza mafê Kurdan ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê li ser asta Ewropa? Her wiha ev ê maf ev mafê me yê sereke ne û her wiha me va daxwaz bikin. Lê tenê wek me gotî destpêkê de em dixwazin ciwanan. Rêxistin bikin, ciwana bi hêz bikin da ku em bikarin va daxwaza bi awakî cidî. Belê. Va daxwaz bikin. Baş. Ez gelekî spasiya te dikim, hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Birêz Aras Reme yek ji rêxerên vê konferansê ji Almanya tu mêvanê me bûyî. Bêguman di nava rojê de jî Rûdaw konferansa we rûmal dike û dişopîne. Gelekî spas.